Kirîşê min ez ê barkim ji dinyê, li welatê bimînî reng û nîşan. Xwezî min zaniba jaro di pey min, gelo ma te çi hal e ey perîşan. Bi dilsozî milet wê li te binêre, weya xwe tê bimînî bê cih û şan. Dema we xweş be. Ez ê bi kurtî li ser jiyana Seydayê Tîrêj wer biaxivim. Di sala 1923 ya li gundê Nûcmûk nêzîkî Qamişlê Seydayê Tîrêj hatî dinyayê. Bi navê Nayfê Hesê Birê Dêwid. Piştî wê emrê wî şeş salî çûne gundê Sêmtikê Newaf li wê dekê li ber destê Mele Brahîmê Kolî xwendina Quranê û şer'ê û çend pirtûkê tefsîrê jî xwendine. Piştî wê re çûne Amûdê li wê de çûye dibistanê heta sefê pênca û çaxê digotin sertefîka li wê dekê xwend. Li Amûdê rastî gelek helbestvan û welatparêz û nivîskarê Kurd hatiye wek Seydayê Cegerxwîn, Qedrî Can û Sî Hec Hersan, Mihemed Eliyê Şwêş û hinkê din. Dest bi nivîsandina şairê kiriye di sala 1940 de. Heta çûyî ser dilovaniya xwe di 2002 de 23 Adarê helbest nivîsandî. Piştî Amûdê çûne gundê xwe gundê Kirkeftar li wê dekê ji ber gelek sedem û astengî ku li ser dihat kirin çûne nav gundê Ereba gundekî Sedman nêzîkî Tilbirek li wê dekê mane heta sala hefteyî di pê re hatin Hseça û li Salihiyê bi cî bûyî heta çû ser livaniya xwe. Di vê demê de Seydayê Tîrêj sê dîwane nivîsandin, Xelat, Wicûdî û Zozan. Her sê dîwane vê dawiyê de me kirin nav dîwanakê de me çap kirin li Stenbolê hatin çapkirin. Û ji ber gelek şaştî di wê dîwanê de hebû, li vir li Elmanya me her sê dîwane û Xwedê jê razî mamoste Cemîl Îbrahîm ji me re lêvegerek lê kir û bi rengekî xweşik û nazik hatin çapkirin. Seydayê Tîrêj di helbestê xwe de li gelek derya xistiye ser helbestê evînî ê şoreşgerî, ser şehîda, ser pêşmerga, ser zaroka, ser xwestiya Kurdistanê, gund û bajarê Kurdistanê nivîsandiye. Gelek helbestê Seydayê Tîrêj hunermenda strayê wek Rehmetê Seîd Gabarî, Mihemed Şêxo, Şivan Perwer, Zibêr Salih, Şeyda û gelek hunermendê din. Seydayê Tîrêj sala 2001 de hat Elmanya û gelek bajara Newroz jî bi hunermend Şivan re li wê dekê ew bi cî anî. Di sala 2002 de 23 Adarê de Seydayê Tîrêj çû ser dilovaniya xwe û hezarê milet pêr derketin û li gundê Girgeftar li wê dekê bi cî bûye. Seydayê Tîrêj Mûlda Kurdî jî sala 1992 de nivîsandibû. Her wiha du pirtûk ê serpêhatiyê Kurdî nivîsandin ew jî me çap kirine vî rengî hatiye çapkirin. Spas, saeta we xweş.